Di roja pêncan de ji destpêka agirbestê li Sûriyê, hêzên rejîmên firokeyên Rûsî wê binpê dikin. Nûçegehanê Orient News diyar kir, gofirokeyên rejîmê Rûsyayê bajar û bajarokê Etarib, Enedan, Daret Izzê û Herêtan li gundewarê Helebê û bajarên Xan Şêxûn û Dêr Şerqî li gundewarê Idlibê jî bi êrişên esmanî armanc kirin û di encamê de şeş sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Ji aliyekî din ve li gundewarê Himsê hêzên rejîmê bajarê Resten û bajarokê Cibbûrîn bi topan armanc kirin. Her wiha li rojhilatê Şamê hêzên rejîmê taxa Cober bi mûşekan topbaran kirin û hewl dan ber bi taxê ve pêş bikevin lê artêşa azad bersiva wan da. Û hate zanîn go li gundewarê Şamê jî bajarokên Xan Şîh, Duma, Herista û Şîfoniyê bi topan û êrişên esmanî ji hêla rejîmê ve hatin armanc kirin. Di heman demê de li bajarê Qunêtira jî li ser sînorê Colanê di heyama hewlên hêzên rejîmê bo kontrolkirina bajarê Girê El Himriyê gelek caran agirbest hat binpê kirin.